Ez Hemîd Şêx Hebîb im ji bajarê Til Temir. Ez bavê sê şehîdan im, Şehîd Beşîr Akif, Ahmed Akif, Siûd Botan û sê zarên min jî anha endamê YPK'ê yî û ez misteed im her sê dî jî ez di ber welatê xwe de, di ber qediya kurdî de li her çar perçeyê Kurdistanê ez wan pîroz dikim. Em ê nas bikin Erdogan Çi ecamî wî çi dixwazî ji vî miletê Kurd dibê ku Kurd li Cunûbê Efrîqya bi ez tê Kurda me. Îro em dinerin dibê ez li Qendîlê dixînim îro em dinerin 45 kîlometr di erdê şimalê Iraqê de hatiye li li Şengalê dixîne li Qendîlê dixîne îro xwe berra Mirsela Til Ebyed dayî serê Ke'niyê van çetê xwe ka çi çi xayeta wî çi encamî wî bi Kurda rê givî şerê Kurda dike. Birayê Mesûd heya niha pişta xwe daye Erdogan, Erdogan 40 kîlometr bi erdê şimalê Iraqê de hatî bi hiceta gin û Qendîlê dixîne na ne rast e. Ew encamya wî her çar perçê Kurdistanê yê. Îro Erdogan însanekî erhabê, însanekî erhabê xwedî dike berra ser serê dewletê ereba de eqra mîsal Lîbya. Karê wî li Lîbya çi îro şaba birayê me yê Lîbya tê kuştin, şerê birayê me yê ereba dikin, şerê birayê me yê kurda dikin. Yanî mersela Erdogan merselek Împaratoriya berê yê dixwaze berî 400 salî dîsê hukm bike li dewletê ereba qediya kurdî xas. Ew dixwaze qadayê li ser bike. Yanî em dibêjin ji Emîn Amê ehzabê me re, ji birayê Nêçirvan, ji birayê Mesûd got ez ê Efrînê bixînim weke ku min Kerkûk xist. Ge Efrîn ket wê Kerkûkê jî bikeve. Kerkûk bikeve ew ê Qamişlo jî bikeve. Em dixwazin hêviya me heye ji birayê Mesûd, ji birayê Nêçirvan ge qediya kurdî bikin yek û giş dest bi hev din. Em li wecihê vî xenzerî bisekinin. Ez ê mentiqe li Amînê jî di mentiqe li Ebyed çêkim. Ewiliya wê bi xwe bi navê çi Bakir bi navê Cêşa Hur bi Cêşa Hur keniya. Cêşa Hur giş qelibandin kirin çete û ji xwe re kir zilamê xwe. Îro ew kesê digot ez Cêşa Hur im. Elema Cêşa Hur danîne îro elema Atatirk tîne di erdê Sûrî de, di erdê dewletek erebî de teban cizok jê kurmanc in. Îro elema Tirka di erdê me de, di erdê dewletê ereba de dişikînin. Tişkî Cêşa Hur nemayî, Cêşa Hur a Şerîf întîa bûyî. Îro dewra wî dewra navî çi ye Cebhet Nesra ye a î DAIŞ'ê navê xwe xeyirandine. Îro miletê Kurd, Kurd, Ereb îro îhane dikin. Îro tişkî Erdogan û bisilmantiyê û tişkî wî Mentîq Tel Amed wê mentîqê tune. Mentîq Tel Amed çi li Sûrî çêkir, çi hefaz li şehba Sûrî kir, Ew ê li şimalê Iraqê jî vî karî li şimalê Iraqê bike derewa dike. Tişkî wî Mentiqet el-Amil ji eleqteyê Mentiqet el-Amil fî şimalê el-Iraq ew ê hebe ya ew tune be. Ka li Sûrî çi kirî bê çi anî ser miletê miletê Kurd xas bê çi di miletê Kurd de kirî wê li şimalê Iraqê jî vî karî bike. Bi qeweta Xwedê bi qeweta wan gerîla ewanî cêg anete navê Gol, Qendîlê û ew xêr menatiqê Qendîlê li şerqî Tirkî. Îro wanê şer dikin, îro zariyê min e, îro xwîna me bi xwîna wan re ye. Me ana ji te re got, min got min sê şehîd anîn, sê zariyên min inda min ez dikim qurbana her çar perçeyê Kurdistanê û em li pişta wan in û em bi xêra wan îro parîk nan li vir dixwin, em bi xêra wan gerîla em li vir sirîn û xwîna şehîd da. Em ji gelê Kurd bên şiyar bin, her çar perçe jî dijminê me ne, çiqas e îxtîlafê wan hebin, Çiqas e şer di orta her çar dewleta derkeve, wexta dibe qediya kurdî her çar dibin destek. Çir em nabin destek. Çir em her çar perçe ehzabê me yê Sûrî wele xaric Sûrî. Çir em nabin destek wek dijminê me ke dibin destek. Îro tu şivanekî sewal bikî, şivanekî li ber pez teban hurmeta min jê re heye, tu jê sewal bikî dibê çir dijmin wexta dibe qediya kurdî di berlemanê Tirkî de eqra mîsal bi kursiya li hev dixînin dibê qediya kurdî dibin yek. Her çar perçe jî wexta dibe qediya kurdî mitefiq in. Iraq, Îran, Tirkî, Sûrî. Her çar bi qediya kurdî re li ser qediya kurdî muamerê dikin, di qediya kurdî de digihên hev. Di vir de gelê Kurd gerek çi be? Gelek ê min di raya min de û hêviya min ji rêberê me hene ku miletê Kurd dest bi hev din her çar perçe tu qewet bi me nikare yimkin Amerîka kom bi heceta me be û em ê li wecê Erdogan bisekinîn karê Erdogan min wî vegerîn eyn li Stenbolê bisekinîn. Ev ya rîsaletek ji Erdogan re ku miletê Kurd em bi destek bin. Û em pişta hev bigirin her çar perçe. Wek em bine bê dijmin çawa digihên hev, li di qediya kurdî de em ji di qediya xwe bigihên hev, em çavê xwe bera dolara nedin, em Erdogan 24 saeta li ber gelîlê me û pêşmergê me nasekine. Bavê şehîd Demhat, Em wek malbata şehîda vê hecma hanê ev bûye mehek zêdey mehekê li ser başûrê Kurdistanê Heftenînê û Xwakurkê û mentiqê Qendîl ev hicûma hov a Erdoganî em şermeza dikin û naletê lê tînin û em dinerin semta li eqlîmê Kurdistan li hember vê hecmê qet çênebûyê. Hêviya me ji eqlîmê Kurdistan heye ew jî sewta xwe rakin li hember vê hecma han, hecma faşist li ser miletê Kurd. Miletê Kurd wek dibêje berxwedana wan em pîroz dikin. Hecma dewleta Tirk li ser miletê Kurd li Sûrî, li Tirkî, li Iraqê em şermeza dikin. Hedefa miletê Tirkî û Erdogan ge miletê Kurd tune bike. Hêviya me heye ji miletê eqlîmê Kurdistan û miletê Tirkî ew jî rabin ser niga û vê hecma hanê û hecma Tirkî û Erdogan şermezar bikin û naletê lê bînin. Hedefa dewleta Tirk ne mentiqa a min e û ne Hizbul Ummal Kurdistan e. Em ê bînin ma Lîbya Hizbul Ummal Kurdistan tê heye, ma Yemen Hizbul Ummal Kurdistan tê heye. Yanî dewleta Tirkî îro hedefa wî hicûma wî hedefa wî miletê Kurd tune bike û em dibêjin hêviya me heye ji miletê Kurd destê xwe bi hev din her çar perçê Kurdistanê li himber vê hecma han himber Erdogan vî faşiyê hanê bisekinin û hêviya me ji miletê Kurd heye bibin xwedî qerar û yekîtiya xwe çêkin û li himber Erdogan bisekinin û em dibêjin ew kesê ke îro piyê xwe daye Erdogan li piyê Erdogan rûniştî em wî jî şermezar dikin ew jî wek Erdogan e. Em îro em sewta xwe digihînin Başûrê Kurdistanê em ji wan re dibêjin em û Başûrê Kurdistanê em birayê hev in. Pêşmergê wan YBK, YBK pêşmergê wan e. Dibê ke ew jî sewta xwe bigihînin dinya alemê û Erdogan vê hemlehan li ser vî miletê han rakin.